Bi hatina sala xwendinêyan û li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ûvekirina dergehên dibistanan. Rêveberiya Perwerdeyê li Parêzgeha Hesekê dergehên dibistanan li çend bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê digire. Ku li bajarê Dêrikê jî neh dibistan ji aliyê wê rêveberiyê ve hatine girtin. Bi hatina werzê xwendinê îsal Partiya PYD rêbazên xwe yên xwendinê li ser dibistanên Rojavayê Kurdistanê de ferz kir. Ku di wan rêbazan de ئۆدیۆلۆژیا پارتیا xwe li ser zarokan ferz dike. Ev rêbazên xwendinê ji aliyê Rêveberiya Perwerdeya Parêzgeha Hesekê ve hatine redkirin û bû sedem ku rêveberiya navborî dibistanan bigire. Her wiha mamosteyên ku rêbazên PYD li dibistanan bide xwendin dê werne sizakirin. Li gorî malpera Rojava News ku duh rêveberiya Perwerdeya Rejîma Sûrî dergehê neh dibistanên qûnaxa seretayî li bajarê Dêrikê girtin û mamosteyên wan dibistanan agadar kirin ku wan rêbazan nedin xwendin û mamosteyên ku pabendî vê biryarê nebin dê werin cizakirin. Her li gorî malpera navborî ku rêveberiya Perwerdeyê çend dibistan destnîşan kirin ji bo ku mamoste xwendinê di beşê êvarî de bidin. Ev biryara xwendevanan jî li xwe digire ku dibê ji sibihê ve demjimêr 12 rûve ev biryar bikeve dwarê praktîkê de. Li gor rêbazên PYD yên xwendinê dibe wê zimanê Kurdî ji pola yekê ta pola şeşa were xwendin û dê zimanê Erebî di pola çara de were xwendin. Her wiha wê di pola şeşa de zimanê İngilîzî were xwendin. Li qûnaxa navendî û amadehî de wê maddeya Umma Dîmokratî li şûn maddeya qewmiyê bê xwendin. Her wiha maddeya mêjwa Kurdistanê û coğrafya jî lê were zêde kirin. Di sala xwendinê ya nû de îsal Partiya PYD rêbazên xwe yên xwendinê ku tê de îdeolojya partiya xwe li ser dibistanên Rojavayê Kurdistanê ferz dike û ev gava PYD bû cihê nerazîbûna gelek aliyan li Rojavayê Kurdistanê ku bi gotina wan aliyan Partiya PYD ezmûna Partiya Be's li Rojavayê Kurdistanê dubare dike.